Rêûresmên Krîsmesê berdewam dikin li Sûriyê bi taybetî li Şamê jî hûn dizanin ku gelek mesîhî hene li wir jî merasimên taybet bi pîrozkirinê bi rê ve diçin. Yek ji wan cihên ku merasimên Krîsmesê ya Krîstiyanan tê de bi rê ve diçe Kenîseya Mar Gorcîs ya Şamê ye. Vîvyan Fetah nûçegihana Rûdaw li wê derê li gel me dibe. Vîvyan merasimên taybet bi Krîsmesê li Şamê bi taybetî jî lew kenîseya ku tu li berî çawa bi rê ve diçin, çiqasî asayîş û emniyetek heye ku Krîstiyan bikaribin van rojê xwe merasimên xwe yê olî bi taybetî bi silametî û tenduristî derbas bikin. Sîma, Dem baş, Krîsmis baş. Niha ez li ba Katedraya Mar Curcis im li taxa Bab Tuma ya Xrîstiyan nişîn li Şama payîtext ji doh ve rê û resmên zêde bi berdewamî rê û resm û çalakiyên cuda cuda hene. Ji xwe niha ev jî qîz û xortên Xrîstiyanan e li vir çalakiyan encam didin. Nimêj ji doh ve Ji xwe dest pê bûye. Nimêj doh bi şev do êvarî hate kirin. Îro sibaha zû careke din nimêja nimêj hate kirin ya cejnê. Li taxa Babtûma ya Xirîstiyan nişîn û gelek taxê din jî çalakî berdewam e. Çalakî li zêdetir ji 40 kenîseyên 40 dêran li Şamê hebûn sîma çalakiyên cuda cuda bi taybet nimêja cejnê û nimêja qidasan. Û niha jî çalakî berdewam in. Piştî vê çalakiyê biryara xelk îca malbat serdana hev bikin, hatin û çûn çêbibe di nava wan taxan de, taxên ku bi taybet xiristiyan lê rûdinên. Ne tenê xiristiyan pêkhateyê din jî di van cejnan de di vê munasebê beşdariyê dikin. Sîma ji xwe xelk gelek derdikevin heta bi misilmana yanî misilman. Dikevin van çalakiyan temaşe dikin ew jî dirûtên serdana van taxên xirîstiyanişîniyê ku hatine xemlandin dikin dibînin dinarin keş û hewayeke xweş e aram e atmosfereke xweş heye heta niha jî rewş yanî ji milê ewlekariyê ve jî di bin kontrolê de ye tu bûyereke nexwestî jî heta niha çênebûye rûnedaye ku ji do ve Çalakî berdewam in. Berovajê mixabin berî şeş meha ku teqîna teqîn li Dêra Mar Elyas çêbûbû. Lê niha vê carê cejn di keş û hewayeke aram, atmosfereke aram bê ku bûyereke nexwestî yan jî binpêkarî çêbibe beramber kesekî. Ev xortên xirîstiyanan in. Em li ba Katedraya Mar Circirsin ya Siryanên Ersezoks li Dîmeşqa paytext çalakiyên cuda cuda wekû min got li vê taxa Babtûma ku taxeke kevn li bajarê Şamê ye çalakiyên cuda tê de çêdibin. Sîma ez ê hinekî dengê vê muzîkê re bihêlim. Belê, sîma bi vî awayî bû, îca piştî vê çalakiyê, piştî vê çalakiya re. Gerek spas kim Vîvyan, Vîvyan Fetah nûçegiyan Rûdaw li Şama paytexta Sûriyê.